Tîma Keskesor Amedspor beriya lîstika xwe ya bi Înegöl Sporê re dîsa rû bi rûyî gef û sivkatiyên nîjadperestan dibe. Grûpeke alîgirên Înegöl Sporê Amedspor bi piştevaniya terorê tometbar kir, lê Amedspor jî bêdeng nema got, Terorîst bavê we ye. Amedspor wê sibe demjimêr duyê piştî nîvro li bajarê Bursa yê Tirkiyê li gel tîma futbolê ya wî bajarî Înegöl Sporê bileyze. Serokê Yaneya Înegöl Sporê Osman Sevîm doh li ser hesabê xwe yê medyaya civakî bang li alîgirên tîma xwe kir ku roja lîstikê biçin stadyûmê û bi eqlekî selîm di nava keş û hewayeke aram de piştevaniya tîma xwe bikin. Piştî belavbûna vê peyamê grûpeke alîgirên Înegöl Sporê bi navê Ultra Înegöl derketin kolanê karvedan li hemberî daxuyaniya Osman Sevîm nîşan dan. Grûpa navborî li ser hesabê xwe yê medyaya civakî gotiye, Ew ên ku di dema xwendina sirûda nîştîmanî de difîkînin, pêwendiya wan bi rêkxistina terorê re heye, ne dostên me ne, nikarin bibin dostên me. Tîma Amedsporê jî piştî vê daxuyaniyê li ser hesabê xwe yê medyaya civakî bersiva wê grûpa alîgirên Înegöl Sporê da û got, Terorîst bavê we ye. PKK nerede çıktı?